Ji ber ku rêja hejariyê û bêkariyê gelek ya zor bûy di nava bajarê Mûsilê de, noke diyardekanî heye ku zaro, sinêle û afret di nava Mûsila kevin de digerîn û ker û pirtên wayêre û fafona vêk têxin. Her çende ew kesanên evî karî dikin, zorbey wan ji çavikê kamîrê direvîn û bi taybet afret. Belê me gelek hewl dan da ku digel wan bipeyvîn. نطلع من الصبح والله وعلى رزقنا. Em spêdê derdikevin li dûv rizqê xwe digerîn û em fafonê kom dikin. Bi kojmê sê heta 4000 dînaran difiroşîn. Hindek caran ji me werdigirin û li me didin. Leşker ji me werdigirît û difiroşît. عادي اجمع فافون. Em fafonê kom dikin û difiroşin bi 4 yan 5000 dînar. Em wan ji bin kavilan derdixînin û li bazara zêrkiran difiroşin. Ev karê me ye. Êk ji ewan sinêlan ji ber bêkariyê û hejariyê qutabxana xwe bi cih hêlaye û neçar bûye evî karî biketin û dixwazît ji aliyên peywendîdar derfetên karî dabîn bikin da ku dest ji evê diyardê berden. حالاتنا تعبانه جدا واحنا محتاجين يعني. Kawdanên me gelek nexweşim, em pêdivîne û gencîn, em fafonî di nav evan bermakên xaniya de kom dikin. ماكو يعني لا. Kar nîne, bo nimûne, bazar nîne heta em kirîn û firotinê bikin. Çi kar nînin û em daxwazê ji berpirsan dikin derfetên karî dabîn bikin, evan avahiya avadan kin ji ber ku rizqê me li ser van avahiyan bû. Berî niha em hemal bûn rojane me 3000 dînar kar dikirin. Diyarda komkirina ker û pirtên wayêre û fafonan ji destpêka rizgarkirina bajarê Mûsilê berev zêdebûnê çûye û taybet li Mûsila kevin. Her wesa ew kesên evî karî dikin di navbera 2000 heta 10,000 dînarên Iraqî bi dest xwe vedînin. Wate nabîte dahatekê normal ku têra pêdawîstiyên wî yên rojane biketin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mûsil.